bîra qederê bi mirinê dest pê dike. Roman ji 16 fotografan pêk tê. Piştî mirinê êdî fotograf dipeyivin. Fotografên Celadet, malbata Bedirxaniyan, Stenbola destpêka sed salê, Seraya Osmanî, Pira Galata, her du şerên cîhanê rojên surgunî li welatê xerîbiyê. Xۆybûn, hewara Kurdî ku ji Şamê bilind dibe, çend dîmenên ji vê romanê. Jiyaneke ji her alî ve bixebat, evîn, têkilî, war û her tiştê xwe ve trajîk e. Romana Bîra Qederê ji aliyê nivîskar û lêkolîner Mehmet Uzun ve hatiye nivîsîn. Ji aliyê Weşanxaneya Avestayê ve di sala 1995 de hatiye çapkirin. Bi tevahî ji 392 rûpelan pêk tê. Mehmet Uzun di sala 1953 de li Sêwereka Rihayê li Bakurê Kurdistanê tê dinê. Di sala 2007 de diçe ser dilovaniya Xwedê. Li dû xwe gelek roman û berhemên hêja ji edebiyata Kurdî re dihêle.